Ji egerê bombebarana Tirkiye bo deverên Îdara Serbixwe ya Zaxo hejmarek ji geştyaran bûne qurbanî. Topxane û mûşekên Tirkiya geştyarên Başûr û Naverasta Iraqê li gundê Perex ser bi nahiya Derkarê ve kirine armanc û zarok, genc û jin bûne qurbanî vê bordûmanê. Wekî me dîtî em geştiyara daîme dibin. Em her roj diçin. Em geştiyara dibin wêrê. Em rîniştî bîn bin keprê ve. Neferên me ji Hemîd avê de bîn. Xwe yarî dikirin ev tiştê wisa. Hema min dîtina me dîtî topek hat xwe li nîva avê de û me hêdî xwe nedît. Em hemî gêj bîn li wara. Hindek revîn û hindek kelex man avê de. Û neferek min xwe birîndar e, xeter e birîn dihokê kiçik e, bêra rehnê wê birîndar e. Ser nûke nav nav ereba da birîndarê teym xwedê. Asif Tirkî. Xortek ji xelkê Bexda yek ji birîndarên bûyera bombebaranê ye. Behsa kêlîka yekê ya bombebaranê diket. اللي اللي شفتوه شنو؟ اللي شفناه الصواريخ نزلت. الصواريخ؟ ايه. يعني انتم بالمنطقه؟ بالمصيف، ايه بالمصيف نزلت علينا. Ya me dîtî mûşek ji esmana bi ser havîngehê de hatin xwarê. Gelek birîndar bûn. Kuştî hene. Bi tenê di nav grûpê me de pênc heta heşt kesa hene. Eva cara yekî ye em diçin wê derê. من الجروب مالتنا من الشركه بالثمانية ميتي. يعني هاي اول مره تروحون هناك لو؟ اول مره نروح. اول مره. آه. Xelkê Havîngeha Perixê diden diyarkirin ku Tirkiya berdewam gund û deverên wan yên geştyarî bombebaran dikin. Topek di gundiyê me ser milkê xwe bîn topek deynan her du birîndar kirin. Berî teqrîben îhtîmala deh 15 rojek e. Pasê gundî li dorê gundî bî topek nîva wan dan. Ev rûke tu wê bînî ev karesata hinde mezin rî da. Yanî ev xelkê ev yanî hem hem de em vana deynin yanî ev gundê Perexê hatin kuştinê. Yanî ev xelkê me ne, miletê me ne. Çi mixabinî gundê Perexê vê gavê cihekî geştiyarî ye. Yanî ne ev ev neçûne çiyayî. Ev ê hatin yanî rojane 20 20 20 koster kêm kêm 20 koster seh koster tên wî cisrê Perexê. Vê gavê topekên nîvan da yanî biçîk bicîk biçîkî çi zembê xwe heye. Li nexweşxana Bêdarê li Zaxo, berdevkê Saxlemiya Zaxo behsa hejmara qurbaniyên bombebarana Tirkiya diket yên ta ku niha li cem wan hatîn tomarkirin. Birîndar di nava nexweşxanê de çareseriyê wergirin. Hindek ji wan dê pêtivî bi niştegeriyê bin û heşt kesan giyanê xwe li dest daye di nava nexweşxana hewar hatina Zaxo de. Lê ew kes hatine rewanekirin bo Dihokê li dîv goreyê zanyariyan ku dibêjin kesek ji wan bi rê ve giyanê xwe ji dest daye. Ev e neh kesan giyanê xwe ji dest daye 23 kes birîndar bûne. Vê bûyerê li ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê deng veda. Ji her sê serokatiyên Iraqê û her du serokatiyên herêmê nerazîbûna xwe beramber bombebarana Tirkiya dan diyarkirin. We nûnerê Serokwezîrê Iraqê Mihemed Dilbeyatî seredana birîndarên bûyerê kir li nexweşxana hewarhatinê li parêzgeha Duhok. Hêjayî gotinê ye ta dirustkirina vê raportê li dîv daxuyaniya Rêveberê Giştî yê Saxlamiya Duhokê 10 kuştî û 25 birîndar hene. Selam Alayî, Dengê Amerîka, Duhok.